Di çarçoveya serdana xwe de bo Herêma Kurdistanê Serokê Fransayê Emmanuel Macron hevdîtinek bi Serok Mesûd Barzanî re encam da. Tê de dawîn pêşhateyên deverê li Kurdistanê, Iraqê û Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê gotûbêj kirin. Di civîna ku Wezîrê Derve yê Fransayê û Balyozê Fransayê li Iraqê û Konsulê Fransa li Hewlêrê û hejmarek şêwermendên siyasî û serbazên hikûmeta Fransayê pêk hatibû, Serok Mesûd Barzanî spasiya gel û welatê Fransayê kir ku di têkşikandina DAIŞ'ê de piştevanê gelê Kurdistanê û hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bûn û ew bi dîrokeke hevbeşiya şerefmendane ya di navbera her du gelan de da zanîn. Serok Barzanî anî ziman ku gelê Kurdistanê xwediyê çanda pêkvejiyanê ye û DAIŞ'ê nikarîbû wê çandê têk bide û nikarîbû li nava civaka Kurdistanê de cihekî ji bo xwe dirust bike. Ji aliyê xwe ve Serok Macron ragihand ku min xwest Serok Barzanî bibînim ji bo tekezîkirina rêz û dostaniya di navbera du gelan de û berdewambûna pabendbûna Fransa di şerê terorîstên DAIŞ'ê de bikim. Macron da zanîn ku hêzên pêşmerge bi wêrekî û merdî şer kir û bû çavkaniya îlhamê û ev e bi xwe waneyek e ku piştgiriya biyanî bi bê hebûna cengawarên xwecihî tu carî bi ser nakeve. Rewşa Şengalê û Rojavayê Kurdistanê mijareke din di wê hevdîtinê de cihê xwe girtibû. Serok Mesûd Barzanî dilgeraniya xwe li ser pêşeroja Kurdan li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi Serok Macron ragihand. Piştî bidawîhatina wê civînê Serok Barzanî peykereke pêşmerge wekû hîmaya berxwedana gelê Kurdistanê li hember terorîstên DAIŞ'ê pêşkêşî Serok Macron kir. Ji aliyê xwe ve jî Serokê Fransayê diyariyeke taybet ku hîmaya Komara Fransayê pêşkêşî Serok Mesûd Barzanî kir.